Tevî ragihandina agirbesta rawestandina şer li devera kêmkirina astê şer li Idlibê, lê heta niha rejîma Esed di armanckirina bajarê Idlib û gundewarên wê de berdewam e. Herî dawî jî armanckirina bajarokê Bidama li gundewarê Idlibê. Çalakvanên di nava Idlibê de ragihandin ku tevî ragihandina agirbestê li bajarê Idlibê, lê rejîm ev agirbest bin pê kir û di êrîşên xwe de li ser deverên li her du gundewarê Idlib û Hemayê de berdewam e. Ku rejîm bi hejmareke mûşek bajarokê Bidama li gundewarê Idlibê armanc kir. Di encamê de jinek jiyana xwe ji dest da û bêhtirî şeş kesên din birîndar bûn. Û serbar kirin ku ev yek wê çendê dide xuyakirin ku rejîma Esed ne cidî ye derbarî rawestandina şer li Idlibê. Heman çalakvanan dana xuyakirin ku bajarê Xan Şêxûn jî rastî êrîşeke tund ji aliyê rejîmê ve hat û di encamê de hejmara qurbanî di navbera kuştî û birîndar ketin. Li aliyekî din jî bi taybetî li gundewarê Hemayê jêderên xwecehî ragihandin ku çekdarên rejîma Esed bi tundî gundewarê Hemayê armanc kir. Bi taybetî gundê Ez-Zekat ku di encamê de hejmarek birîndar ketin ku piraniya wan jin û zarok bûn û gotin heta niha jî rejîm di binpêkirinên xwe de li gundewarê Hemayê berdewam e û ji doh ve û heta niha hejmarek bajar û bajarok li heman deverê têne armanckirin. Ji dema ku agirbesta rawestandina şer ketiye warê cîbicîkirinê de û heta weke îro, hêzên rejîma Esed bi tundî bajar û bajarokên li gundewarê Idlib û Hemayê dike armanc bi taybetî deverên sînorî ew jî bi mebesta ku ew welatiyên sivîl yên ku derbeder bûne nikaribin careke din vegerin ser mal û milkên xwe.